Bismillahirrahmanirrahim. Gotinên İmam Ali radıyallahu anh. Ey nefis, gotinên te zî ve jî bêdengî zêr e. Gotin weka derman e, hindikê wî kêrhat ye, zehfê wî bêfeyde ye. Li ber neheqiyê stûyê xwe xwar nekin. Wextê hûn bêdeng bimînin, hûn ê bi heqê xwe re namûsa xwe jî hinda bikin. İlim ji mal çêtir e. İlim te muhafazat ke, tu jî mal muhafazat kî. Bi parvekirina mal kêm dibe, bi parvekirina ilim zêde dibe. Şîreta li ber civatê heqaret e. Gotin weka derman e, hindikê wî bêfeyde ye, zehfê wî dikuje. Piştî mirinê ku tu bixwazî nemirî, hêja tu li vê dinyayê eserekê baqî bihêle. Ziman pîv e, cahilî wî sivik dike, eql jî giran dike. Yê dê û bavê wî rehmet kirine jê re dibêjin sêwî, lêberê li gor min sêwî ew e, yê ku ji eql mehrûm maye. Yê di biçûkayiya xwe de pirsa dike, wextê mezin dibe cewaban dide. Firset weka rêveçûna morîstanga tê, wekî pîrûzkê diçe. Biketina xelqê kêfxweş nebe, tu nizanî ka zeman ji te re çi veşartiye. Neyarê camêr ji hevalê ku di dilê wî de şert hene çêtir e. Xwedê Celle Celaluhu te azad afirandiye, nebe xulamê tu kesî. Sê tişt heyata mirov te emsar dikin: rik, hesûdî û cirnexweşî.